Bipeyivin. Belê temaşevanên hêja zimanê Kurdî li Bakurê Kurdistanê li Tirkiye jî mijarek sereke ya ku di rojevê de ye. Gava ku niha proseya hilbijartinên şaredariyan li Tirkiye dest pê kirî ev daxwaz bêguman zêdetir hatiye rojevê. Van mijaran û bi taybetî jî girêdayî daxwaza welatiyên Kurd li Bakurê Kurdistanê ji bo fermîbûna zimanê Kurdî Peyvdarê Hereketa Zimanê Kurdî Hez Kurd Bariş Celalî Studyoya Kurdistan 24 mêvanê min e. Bi xêr hatî Kekê Bariş. Spasdar im birêz Batu. Kekê Bariş yanî di raportê de jî me dît. Yanî welatiyên normal ên Diyarbekirê dibêjin em dev ji zimanê xwe yê dayikê bernadin. Mafê me ye ku zimanê Kurdî bibê zimanê fermî. Di gelek rapirsiyan de jî dema dawî de ev yek derdikeve pêş, yanî 80%, 85% li Bakurê Kurdistanê welatî ku daxwaza fermîbûna zimanê Kurdî dikin. Ev yek yanî çi bandorê li siyaseta Tirkiye dikarê bike di vê proseya hilbijartinên şaredariyan de? Spas birêz Batum ji bo kanala Kurdistan 24 û cenabê te ku em kirin mêvan. Ji ber çi? Ji ber ku di mijara zimîn de bi rastî Kurdistan 24 tim rola xwe ne dîrokî dilîze em ji ber wê spasiya we dikin. Ev mijar jî mijareke ku mirov yanî piçûk bibîne nîne. Te dît li Tirkiyeyê piştî avakirina Komara Tirkiyeyê bi awayekî rêk û pêk bi awayekî bername bi şavtin ango asîmîlasyon spartine miletê Kurd. Hêna jî bi awayekî em bêjin wek statûya ziman nîne. Nayê nasîn. Belê wextekî ji ber givaşên Ewropayê mafê dersên hilbijarî dan bes ji bo neteweke wek netewa Kurd û nifûseke xwe hejmareke xwe ne ji sîh milyonî jortir du saet dersên hilbijarî wek heqaret e bes. Tu dizanî kek Barij yanî mesela di gelek peywendiyê me de yanî bi min re bi xwe axifîne dayik û bav gotine me daxwaza zimanê Kurdî kiriye Bi rêveberiya dibistanê ji me re dibêje mamosteyê zimanê kurdî nîne. Yanî ev yek çawa dikarê hem dersê bijarde heye hem jî rê li ber vê bijardeyê li ber zarokan dike. Mamoste beriya ku te dît dosya me temaşe kir li bajarên Kurda ê resene qedîm kurdî di nava jiyana rojane de ber bi mirinê ye. Ewilê divê em vê tespîtê bi giştî saziyên xwe ne çi medenî, partiyên xwe hemî rêxistinên xwe em vê hemî kes dizane. Bes heyf û mixabin siyaseta me mebesta min Bakur e heya roja îroyîn serê xwe zêde pê re neşandin. Lê îro pê de bi şavtin hatiye wê astî ku divê em hemî polîtîkaya xwe ne ku dîzayn dikin teqez tê de Zimanê kurdî rojeva yekem be. Ji ber çi wek cenabê te got bi rapirsiyan li kolanan sûkan dema ku miletê kurd dipirsî ewilê rêjeyeke bilind bi pileyeke bilind 85% daxwaza mafê ziman dike. Çawa daxwaza mafê ziman dike? Bi lêv jî dike yanî formîlize jî dike. Dibêje ku em dixwazin ziman bibe zimanê fermî yanî makezagon de cî bigire, bibe zimanê perwerdehî û bibe zimanê jiyana rojane. Daxwaza gel, daxwaza milet net e û eşkere ye û zelal e. Bes di vî warî de divê mekanîzmayên me siyasî li ser partiyên siyasî û mekanîzmayên me em bêjin saziyên medenî sivîl wek Hezkurd, wek platforman, wek torê ziman û wek weşanxaneyên me, ronakbîrên me rola xwe bilîze. Vê daxwaz we ser siyasetê got, vê daxwazê em bispêrin siyasetê, siyaset nikare li ber Pêla daxwaza gel bisekine. Di wê çerçeveyê de min dixwest ez bêjim KK Barijanê niha li Bakurê Kurdistanê, li Tirkiyê jî dengderên Kurd bandora wan li ser balansa siyasî ya Tirkiyeyê bi xwe jî gelek zêde ye. Yanî ev daxwaz heta îro bi mixabinî ve yanî di hilbijartinên Tirkiyê de ev hilbijartinên dawî jî wisa bûn. Yanî ev daxwaz nehatiye rojevê. Gava ku nehatiye rojevê bêguman partiyên siyasî yên Tirk wek bi regez Tirk jî ji xwe naxwazin zimanê Kurdî bibe fermî. Aliyên Kurdî ger di vê derbarê de fişara xwe bixin mimkun e derî vebê li pêş? Çawa dibînin? Birêz Batun, me got daxwaza gel zelal e eşkere ye. Yanî di wî warî de. Em bibêjin ziman li Bakurê welat xeta sor e ji bo miletê Kurd. Ji ber ku birîna xwe dizane. Yanî dayik zarokê xwe re êdî mîna ku yan jî bûka xwe re bi zavayê xwe re an jî kal û kalikek pîrikek nikare bi neviyê xwe re bi zimanê xwe. Ew birîna xwe dizane û daxwaza xwe de jî tund e yanî jê nayê xwarê. Bes Dîsa di vir de siyaseta me divê rola xwe bilîze. Bi giştî mebesta min tenê partiyek nîne. Kêjan fikir, bîr, bawerî, îdeolojî, bîrdoziyê bawer dike ew tiştekî cuda ye. Hêza wê ye em bêjin giştî alîgirê wê çiqas bin kêm bin zêde bin ew tiştek din e. Bes rapirsiyê dema ku dikin ji miletê Kurd dikin ne ku em bêjin alîgirên partiyekî dikin. Di vî warî de daxwaza milet net e. Bes siyaset divê vê hilde rojeva xwe. Ez mînakekî bidim. Wek cenabê te anî ziman beriya hilbijartina giştî ya parlamentoyê li Tirkiyeyê, mesela hemî kes hesabê xwe ne siyasî dikirin, partiyên me kurd dahî. Bes saziyeke wek Hezkurd li gel mamosteyên beşê zimanî kurdî qedandine, bi kampanyayê ziman dersên hilbijare û bi piştgiriya medya kurdî bû deng ew kampanya belav bû. Di raya giştî ya Tirk de jî ev qenaete çêbû ku divê heger ku dixwaze dengê miletê kurd bigire, Gavekî bavêje çi bû? Hikûmetê bi awayekî sembolîk be jî her sal di warên dersên bijarde de mamoste yek terxan dikirin da yanî em bêjin tayîn dikirin an jî du an hin sala jî qet tayîn nedikirin. Bes ev daxwaz dema ku li ser medya giştî ya Kurd em spasiya medyayê dikin dubare û medya civakî dema ku ev çêbû mecbûr ma beriya hilbijartinê binêrin 50 mamoste hatin damezrandin ji wa 35 Zaravayê kurmancî 15 jî zaravayê kirmanckî an ku zazakî bû. Evê çi nîşa me de? Rastî rastî em ziman bixin rojeva yekem çi dibe bila bibe. Wê demê ji gel ji ber ku piştgiriyê digire, dema ku ji gel be medenî ye, meşrû ye Kek Barij niha pêk jî tê. Belê hilbijartinên şaredariyan bêguman gelek giring in. Rola şaredariyan di jiyana rojane de, di xizmetguzariyan de, Ji warê çandinî bigire heta bazarê jî. Mesele di hevpeyvinek min de ber peyvdarê Platforma Zimanê Kurdî Birêz Şerefxan Zîrî destnîşan kir ku ew ji partiyên siyasî, hemî partiyên siyasî ku dikevine hilbijartinê li Bakurê Kurdistanê dixwazin namzetên ku diyar dikin Kurd bin û Kurdî bizanibin Ev bibê mercekî sereke. Wekî hez Kurd hûn çawa dibînin? Mamoste hûn dizan 2020 de 15 meha cotmehê me hez Kurd damezirand û me got em tevgereke qursa ziman nînin an jî tevgereke ke em bêjin dibistana vekî em tevgereke heşmendiyê ne. Daxwazên me diyar in zimanê Kurdî bibe zimanê fermî duyemîn makezagon de cî bigire ji dibistanên pêşdibistanan heta zankoyê bibe zimanê perwerdehiyê. Her wiha navê bajar, bajarok, gund, cografya, erdnîgariya me ê kurdî vegerin ser em bêjin reseniya xwe, navê xwe ne orîjînal. Û di wî warî de jî me serdana partiyan kir, me ev ji we daxwaz kir. Eslê xwe kurd be ne kurd be ew tiştekî cuda ye bes ger siyasetmedarek, berpirsek, mesûlekî çi partiyan bin çin saziyên sivîl dem û dezga bin. Li welatê kurda, li bajarên kurda, herêmên kurda heger ku yê şoxl bikin divê ev krîter hebe, kurdî bizanibe. Ango kurmancî û zazakî taybetî bi zazakî jî bizanibe. Di wî warê de ev me ji partiya daxwaz kiribû, me deklerê jî kiribû. Ez vê bibêjim rola te got, cenabê te got rola mesela şaredariye çi ye? Şaredarî esas qayûm nebin di kar û gelek kar û xebatê xwe de serbixwe ne. Belê. Serbixwe ne. Dikarin navê kolanan bi ew meclîsa bajêr ya şaredariyê dikarin navê wan biguherînin. An jî bi duzimanî dikarin tabela bikin. Dikarin hemî saziyê xwe de duzimanî tev bigerin ku wextekî Partiya Gelan ev pêk danî. Ji bilî wê dikarin mesela însiyatîf werbigirin. Yani ew mûçeyo ku tê beşekî wî bi lezgîn yani divê mecbûr in ez ne ku pêşniyar mecbûr in ji vî miletî re deyndar in divê wa dibistana vekin pêşdibistana vekin û heta îdî destûra Tirkiyeyê rê dide tu dikarî kolej an jî dibistan an jî zanîngehekî bi yani taybet bi perê xwe vekî mufredata wê pola destpêkê heta dawiyê bi kurdî be kanên karsazên me ka siyasetmedarên me Çima însiyatîf nayê girtin? Dewlet nade, dewlet nas nake qebûl em vê dizanin sed sal e. Bes em tim vê tînin ziman bes formîlê me ye çareseriyê çi ne? Bi giştî konsensusek divê çêbe. Hemî alî çi yê siyasî bin, çi yê medenî bin, çi cemaetê me bin, çi em bêjin pîrê me, şêxê me bin. Yani di vir de mebesta min bi giştî netewa Kurd li Bakur e, konsensusek çêbe, meger ku dewlet ne ku bide, yani ew kê ye bide? Divê nas bike. Ha dewlet nas neke mafê netewekê, divê em çareseriyekê bibînin, konsensusek çêbe bi hêza xwe, bi qudreta xwe, bi aboriya xwe, bi mamosteyên xwe, bi zana rewşenbîrê xwe em mufredatê xwe çêkin. Binêrin, biborin belkî min dirêj kir, hevoka dawî ez bibêjim. Binêrin, piştî em bêjin şerê Sûriyê navxweyî bi milyonan Ereb hatin li Tirkiyeyê. Tu diçî Stenbolê ji balafirgehan bigire nexweşxaneyan hemî tabeleyan di zimanî ne. Xizmetguzariya telekoma, telefonê, xizmetguzarî wê ewilê îngilîzî û tirkî bû niha erebî jî daxil kirinê. Ji bilî wê hemî kargehê xwe navê xwe pêk tînin. Her wiha li Stenbolê li Enqerê cihê ku hejmaran zêde ne Karsazê wan, dewlemendên wan dibistanên xwe ava kirine, kolejê xwe ava kirine, mufredata wê destpêkê heta daviyê erebî ye. Te got ku te got ku karsazê kurd jî divê însiyatîvekê wisa werbigirin û yanî ev erkekî wan e jî te wisa diyar. Erkek e ji ber ku tu yanî ez her kesek gorî beşa xwe ji vî miletî ji vê netewê re deyndar e. Rast e ewna yanî miletek bê sermaye nabe. Miletek an jî statûya me em dizanin bê sermaye nabe. Em ne dijminê sermayeyê ne, em ne dijminê em bêjin kapîti dibêjin, ne dijminê pere ne. Bes deyndar in ji vî miletê re. Bo çi? Îro statûyeke me siyasî tune ye, bes hêzê me hene, aboriya me heye, karsazê me hene. Gelek em spasiya wan dikin. Te dît kampanya ziman da Odeya Bazirganî ya Amedê wa tablet belav dikirin, pêşbirkên em bêjin ziman helbesta çêdikirin. Bes Em çima nikarin dibistaneke xwe ne taybet wek bibe nimûne, wek bibe pîlot? Peyama te gelek zelal gihişt. Divê em ya bikin, divê di vî warî de ew jî mil bidin bin vî barî. Belê. Spas bo te peyvdarê Hereketa Zimanê Kurdî Hezkurd Bariz Celalî ku tu mêvan î. Spas bo Kurdistan 24 û cenabê te ku em kirin mêvan. Spas gelek.